Bernama Newa dem baş temaşevanên hêja. Dîsa pêşemekî din ji bernameke din ya Newa bi mêvan û mijarên xwe nû îro em mêvanê mala we bin. Hêvî dikin em ê bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Belê bi rastî jî em rojên gelekî zehmetî de derbas dibin. Wexta niha em bernameyê çêdikin li çar parçeyê Kurdistanê bi tevahî li Bakurê Kurdistanê li gelek welatan berxwedaneke bi heybet tê meşandin. Li serî de em berxwedana ku li Cizîra Botan Ya ku niha îro ji bo ku herin Cizîra Botan gelê me li Nisêbînê li Girê Mîra niha berxwedaneke mezin didê meşandin. Em vê berxwedanê silav dikin, silav û rêzê xwe ji bo hemû berxwedana ku li Kurdistanê tê meşandin pêşkeş dikin. Ez dixwazim bi berhemeke, klîbeke nû ku hatî destê me dixwazim bernama xwe vekim. Bernama xwe klîbeke ku ji Rojava hatî, ji Rêzan Dilbirîn hatin were. Hatin rev bi revote. Belê temaşevanên hêja me bi hev re klîba Rêzan Dilbirîn hatin temaşe kir. Weke hûn zanin doho jî serkeftina berxwedana ku li Kobanê hatibû avakirin doho salvegera wê bû. Em jî careke din wê berxwedanê bi dil û can silav dikin. Belê temaşevanên hêja hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernama me bibin hûn karin daxwazên xwe, nêrînên xwe ji mêvanên xwe eger daxwazên wê strana hebin hûn karin ji me bikin. Hevalên me yê reqamên Reqemên jimarên telefonê me li bin ekran de derbas bikin. Em ê telefonê we gelek kêfxweş bibin. Belê temaşevanên hêja wekê min gotî îro mêvanekî min gelek hêja hunermendekek dengê xwe yê xweş ji rêyek dûr ji me di navenda çend medê ya Stenbolê hatî. Hunermendê hêja dixwazim gazî mêvanê xwe Arhat bikim. Belê Arhat bi xêr hatî. Merhaba, spas dikim. Çawa bin? Gelek spas hûn jî baş in. Spas dikim. Kerem Belê, ki Arhat. spas kerem ki. Gelekî em kêfxweş bûm rastî îro mêvanê me yî bi berhema xwe îro pistanê xwe yê gel me û temaşevanên me bi em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te. Belê gelek spas. Ez jî spas dikim. Berê berê her tiştî li ser navê nava çanda Medê. Hemû temaşevanên Med Muzîkê silav dikim. Bi rastî tenê ne ew, em îro silavê herî germ em ji Cizîra Botan, ji Sûrê, ji Nuseybînê, Girê Mîran em silavê herî germ ji wan re dişînin. Belê ez jî wekî te anî ziman li ser navê çenda Medê xebatê xwe dikim. Belê. Em niha ji te stranekê guhdar bikin, dû re em bi hev re axaftina xwe berdewam bikin. Kerem ke. Strana. Spas. Kerem ke. Bahal me derket gulê sur pêrane Dur çem û kanyadan jiyan û rixtane Bi hal me derket gulê sur pêrane Dur çem û kanyadan jiyan û rixtane Mij gulê pirs kir rengê teşmane Gobira min bi xûna şehîdan avdane, şehîdan avdan. Mij gulê pirs kir rengê teşmane Gobira min bi xûna şehîdan avdane, şehîdan avdan. Gulê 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 gula biharê Gulê gulê gula mehadarê Kes ku zir bi te re xema dekanî Kes ku zir bi te re ala Kurdanî. Ala Kurdanî. Hişin dibe serê çiya namê û zozana Di meşayê dê ferh û mazlûm û egîdan Hişîn dibe serê çiya namê û zozana. Şahîdê Ferih û Mazlûm û Egîdan dibine baxçê Zîno Memê Alan dimirin ji destê van bekoya wanan van bekoya wan dibine baxçê Zîno Memê Alan dimirin ji destê van cehş û nezanan van cehş û nezan Gulê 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 gula biharê Gulê gulê gula meha darê Kes ku zer bi te re xema daykanî Kes ku zer bi te re ala Kurdanî ala Kurdanî. Belê, saeta te xweş. Gelek spas. Stranekî gelek xweş bû. Spas. Pêvajoyeke wisa de stranek wisa de stî mirov gelekî xemgîn dike. Rast, gelek spas dikim. Belê, em ê hinekî ser berhemê te biaxivin lê dixwazim serî de hinkî em te bidin naskirin yani yek ku ji xwe te nas dikin hene. Carekê de bi devê Arhat, Arhat kî ye, ji ku ye? Bi kurtasî tu xwe hinkî bidî naskirin kerem ke. Ez bi xwe ji Agirî me, ji Dutaxê, gundê Qewma. Ez 90 hefte vir de Stenbolê dijîm. Belê. 2004an vir de ez karê muzîkê dikim. Belê. Û Med Kültür Merkezê de jî xebata xwe ana pêş dimeşînim. Di heft berhemê me hene. Yek 2007 de derket. Ya dudiya jî 2010 de derket. Em ê werin ser berhemê hinkî biaxivin. Em dîsê dixwazin wisa berê xwe bidin Agirî. Arhat li Agirî heta tu digot heta 97 ez li wir bûm, dûre ez koçberî Stenbolê bûm. Wê demê te li wir çawa çi dikir, çawa jiyana te çawa derbas bû û te kengî dest bi karê muzîkê kir yanî hinek ka tesîr te kir an ji xwe te bi xwe dest pê kir? Bi rastî karê muzîkê yanî rihê serhediya de heye zanî. Belê, rengê serhediya hemiya xweş e. Yanî rastî. Wisa xuya dike. Belê rast e. Karê muzîkê yanî piçûktiya min de muzîk bala min dikişand. Belê. Wate ez diçûm dibistanê jî mesela bala min dikişand. Stranekî me hebû min dibistanê digot ez a kurtasî bêjim. Belê kerem ke. Digot pez birina pez birina gelî zerya pez birin. Stranekî wiha bû xweşik bû hiç nayê bîra min ewqas. Me wî çaxê yanî wî çaxê de bala min dikişand muzîk bi rastî. Bilûreka me hebû. Te bilûr jî lê dixist? Her tim ew bilûra min bi min re bû, her tim me bilûrê Tu ji xwe hîn bûyî bilûr an te wisa perwerdehiyek stand? Na min perwerde falan negirt. Ez xwe hîn bûm zaten. Heta hatime Stenbolê jî bilûra min jî bi min re hat Stenbolê. Bi rastî. Te berdewam kir dûre an? Na wele. Na wisa ma. Îca karê muzîkê wisa dest pê kî da min bilûrê danî. Yani. Di nav malbatê de kes hebû yani wisa Bilûrvan? Ku müzik yani mijûl dibûn. Yani tu tesîra xwe ji kê girt wisa? Ji ber ku aliyê Serhedî de ew çanda dengbêjî heye. Ew dîvan çêdibûn. Li cem we ji tiştên wisa hebû? Tu Belê tevlî rast dibûyî? e. Bi rastî ez rast li wan dîwana nehatim. Belê. Wana berê bûn. Mesela dengbêja ku Dengbêj Reso. Gelek dengbêj mesela ez dikarim bînim ziman. Wî çaxê li Serhedê zaten jiyan dikirin û dîvanê wan çêdibûn. Tabî em wî çaxê piçûk bûn rast wan nehatin. Evana min hanê pêşkêşê muzîkê kir ewsa bêjim. Te wan guhdar dikir wisa? Min gelek guhdar dikir. Bi rastî me her tim kasetê wan bêrîkê me dabûn. Rast. Ewsa bêjim. Ji Ayşe Şan min gelek hêz hilda rastê. Yê fenanê gelek hebû Aram Dîkran Radyoya Yêrvanê. Rast. Piçûk tiya min da piçûk bûm yani em êvarê saet pênca da derket bo erkim. Yani em heta êvarê. Wext derbas nedibû ku wext were em Radyoya Êrîvanî temaşe bikin, guhdar bikin. Em ê axaftina xwe dîsê berdewam bikin. Strana duyemîn were heval em ji te guhdar bikin. Dûr em berdewam bikin. Kerem ke. Spas dikim. Were valoy bel bamrone Wezê ji te re bijim strana Beşq û evînê Nana wele wezê ji te re bijim jiyana. Ax Memo Zeynê Ax nana wele wezê ji te re bijim vî derdê giran Bê derdê evînê. Were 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 Bê li ba mirovê. Ax nana wele ez ji te re bêjim vî derdê giran Bê derdê evînê. Were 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 Bê li ba mirovê. Bêje valoy Wê çabe hal Sewta min derînayê. Wek mirovek lal. Wele ciwan ya emrê xwe da. Wez bûme kal. Ah dumşkesî çavtarî Be dest min da gopal. Were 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 Bel bamrune. Saeta xweş. Belê gelê spas. Kerem ke. Belê gelê spas. Spas dikim. Spas Em xweş. niha nikî ser berhemên te biaxivin û ser berhemên Arhat, du berhemê Arhat hene. Yek Axa Sor, yek jî Gula Sor. Axa Sar. Axa Sar û Gula Sor belê. Ez wisa bidin nîşandan. Em hinek ser berhemê tenha biaxivin. Kerem ke. Xwazim hinkî qala berhemê xwe bikî, çend strana pêk tên. Stran yek kî ne, kîjan demê derketin? Serî de ez ya Gula Sor bêjim. Ya Belê. Gula Sor 2017 derket. 12 stran in. Belê. Û 10 hev stran ê min in, 10 hev ê min in. Û hêja Gula Sor manî ziman ew jî wî de, ew jî ya min bû. Wê berhemê de strana Gula Dilê Min Qetandî ya Hozan Dîno. Belê. Silavê xwe jê re pêşkêş dikim û ya yeka gelêrî û Şehîd Hogir danî ziman. Lolo Lawko dengbêjî. Belê. Ev herdê cudatir ew dinî tev stranê min bû. Ya duemîn belê ez ya Gula Sor jî yanî klîbê wî jî bêjim ji berhema Gula Sor çar hev klîb min çêkirin. Belê. Ya Axa Sar jî 2010 de derket. Ew jî deh stran in. Belê. Sê hev stranê min in û heft hev stranê min in. Heft stranê te ne? Erê. Ew alê de hevekî min ew hilda. Baş e. Ji wî jî çar hev klîbê me nana. Belê. Tu bi kî re yanî her du berhemên xwe tu bi eynî kesa re xebitî wek aranjor an cuda? Erê eynî kes hevalê Elî Ekber Kayişe ye. Ez silavê xwe jê re dişînim û ez bi wî re me xebat kir. Pekî wexta di aliyê repertuar de te wexta tu repertuara xwe de hildibijêrî tu çi çav derbas dikî ber çav derbas dikî? Stranên ku dengê te tên û her wiha tu bi xwe jî dinivîsînî. Hem gotin hem muzîk jî dinivîsînî bawer dikim ne wisa? Belê rast e ez lêbûna dixwazim berhema Axa Sar me ji nava çanda Bahar Kültür Merkezi Batmanê me çêkiribû ya Gula Sor me ba Elî çêkir. Li Batmanê û li me ne çêmê çêkir. Eynî wisa. Yanî wê derê ez wî serast kim. Kerem ke pirsa îca te çi got û Ya min got repertuara te te bi xwe hilbijart yan naveroka berhema xwe an te bi aranjorê xwe yan jî hinek Na min bi serê xwe min yanî bi xwe min çav stran çêkir Musa jî naveroka wî jî wisa xwe amade kir. Bi rastî yanî bi awayê dengî wî awayê teknîkî jî yanî min bi serê xwe xebat kir ser. Ya axa ser da hevalekî ji Bahar Kültür Merkezê bû. Ew heval alîkariya min kir. Belê. Gelek yani her di berhema de jî gelek stranê te bi xwe hene. Diyar de ez bawer dikim tu gelek lê xebatê dimeşînî. Ew çawa atmosferek çawa de tu dinivîsînî? Yani wexta ku tiştên tesîr li ser te dikin tu dinivîsînî an muzîk tu dibînî pêşî çawa çêdibe ew? Heval ya min tiştê her ji bo her însanekî ji bo her mirovekî ew strançêkirin cuda cuda ye. Yanî hinek diskinin, difikirin, dinivîsin, hinek ne wisa ye. Mesela ez keme rêkî bi tenê serê xwe biçim, tu bizanbî ez stran çê dikim yani. Ji ber wisa tu tu bawer dikim gelek bi serê xwe diçî. Ez keme rê xwe xwe diçim, tenê bim, ez biçim, ez wextê ez zivirîm stranek cêba min de ye yani ez wisa bêjim. Yani ya min wisa ez baş wisa difikirim. Ama ez ser bifikirim bi rastî zehmetî çêdibe ez zanê ewqas nikarim. Yani mesela wexta niha tu îro nûçeya mêza tiştek gelek bala te te pir xemgîn kir mesela. Wê demê ew ji dilê te tê tu tiştek kare binivîsî. Belê evanan tev li mêjî meriv da cî digirê bi rastî. Ema meriv ser vana got fikirî xêncî wan gelek tiştê din jî têne mêjî meriv û çaxê Tam ew nabe, meriv ha amade nabe. Yani bi min wisa ye, ez wisa bêjim. Van stranê ku min çêkir jî mesela tev li ser şoreşiyê ye, evîniyê ye. Van strana jî mesela tiştê ku ez temaşe bikim veya bibînim veya bijîm ew her tim mêjî min de dibîne. Ez keme rêkî ew tev tê Mêjiyê min û çaxî ez strana xwe dest pê dikim. Rast e. Wexta tu du berhema nerê navarokan de çi cudabûn heye daliyê stîl de ayn te guhertinek çêkir ayn stîla te wek hev e? Na ew min eynî ye bi rastî yanê min tiştekî aliyê muzîkî de cuda dî xwe de çênekir. Eynî ye em hanî qalîte hevek daha Belê rast e. Cuda yani ew cuda û cuda. Em niha strana lê lê da lê dayê ji te guhdar bikin. Belê ev stran jî min ser dayika xwe çêkiribû. Ez ji ber wî ez silavê xwe ji dayikê xwe hemû dayikên Kurdistan. Silav hatin ez jî ji bîr nekim ji ber ku ez gelek li mala hevala Arhat ma me ez dixwazim bi taybetî ji dayika te dayika dayika xwe hemû dayika re jî dayika re lê taybetî ji dayika Arhat re gelek silavê xwe rê dikim ji ber ku ez li cem wê jî mam. Hevala te, malbata te hemû ka silav dikim. Hemû dayikan, dayika xwe jî kerem ke. Hemû ji bo hemû dayika bêje îro. Aynî wisa. Spas dikim. Di sal min qelîbî tavî biharê Dil û cîgerê min tevanî xarê Di sal min qelîbî tavî biharê Dil û cîgerê min tevanî xarê Emrê pûç bû wek mîna pelê darê Lê dayê lê dayê lê dayê Emrê pûç bû wek mîna pelê darê Lê dayê lê dayê lê dayê Lê dayê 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 bê te sebra min nayê Lê dayê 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 bê te sebra min nayê Şevê rêj xilas nabin çima roj me dernayê Lê dayê Şevê rêj xilas nabin çima roj me dernayê Lê dayê. Çi bikim halê dinê ez bê te mame lê dayê lê dayê lê dayê Lê dayê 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 bê te sebra min nayê Lê dayê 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 bê te sebra min nayê Şevê reş xilas nabim çima roj me dernayê lê dayê Şevê reş xilas nabim çima roj me dernayê lê dayê. Belê saet xweş heve. Gelek spas. Hevalê jî. Rastî jî wisa rojên taybetî de wisa dayikê me bi rastî jî hemû niha li nav xwe de de ev stranek wisa Belê rast e. Taybetî ji bo hemû dayikan û dayikên şehîda tenê weran dibêjin. Gelek spas. Niha dixwazim hinekî li ser xebat û projeyên te yê ku niha tu çi xebatê dikî, projeyên te çi ne û her wiha tu niha girêdayî saziyekî yê xebata dimeşînî. Xebatên saziyê çawa diçin hinkî qelewan bikin. Ez beriyê hanê ji bo projeyê xwe ez bêjim. Bi rastî me stranek nû çêkiribû ji bo Rojava û niha ez ji bo berhemeka nû xebat dikim. Gerçî elê min dest pê nekiriye ema ez Wek albûm yanî? Ay belê wisa. Ji bo wî em mana xebat dikin. Nava nava navçeya Medê de jî em û hevalên wê derê gotiya xebat dikin. Ji bo vê demê ji bo rojên pêş em xebatê me yê nû hene bi rastî. Ana em komî em stranek ser dixebitin. Rojên pêş de ê derê. Wek qoro hûn wek kom an qoro hûn ê xebatek çê dikin. Belê stranekî nû ye. Belê. Ji bo vê sürecê û em ana sewî xebat dikin. Wekî di çi xebat hene niha li nava çanda medê? Nava çanda medê de niha gelek tişt hene perwerde ye ya ziman. Belê. Tembûr, gîtar, keman û şano, govend. Ya gelek tişt hene wê derê. Duy alî de ji ber ku li Stenbolê gelek Kurd li Stenbolê dijîn. Eleqeyek me yanî çawa ye ji bo Bi rastî pir baş e û ez vê derê jî bang dikim ew hevalên ku dixwazin werin yanî bi zimanê xwe û çand û hunera xwe ku dixwazin viya hîn bin. Ez ban hemiya dikim. Nava çanda me dê Bajlar merkezê ye. Belê. Nîze yani cîkî yanî meriv bêje cîkî zehmetî ye ne wisa ye. Û ez dixwazim her kes were çand û hunera xwe wê derê bibîne. Ê dixwaze perwerda ziman bire were perwerda ziman ya tembûrê ya gîtarê ya kemanê ya şanoyê û ya govendê û cuda cuda. Bi rastî hewce ye jî ku meriv çand û hunera xwe tu carî bernede û ser wî jî lêkolîn bike bi rastî bielime û ez ji vê derê bang dikim ji bo hemû hevalên ku fikrê wiha mêjiyê wan de hebin bira qeneskin werin. Ê ku tu nebêjî ez dixwazim manê bira carkî din bifikirin. Yani ew çand û hunera me bi rastî bin vê zilm û zorê de dixwazin asîmle bikin. Winda bikin. Em jî hember vana biskinin û çand û hunera xwe bî Yani em jî alternatîfa an van saziya em karin xebatê xwe bimeşînin. Wek te gotî qilîba te rojava ji xwe te xebatek nû qilîbek nû te kişandî. Niha em dixwazin qilîba te amade yî. Em bi hev re qilîba te ya rojava temaşe bikin dûre em berdewam bikin. Kerem kin. Kerem kin. Şengalê vebû. Berxwedana mezin ji nû ve şîrove bû. Rengê arînan xwîna şehîdan pênûsa rêber hatiye nivîsan. Dengê arînan xwîna şehîdan pênûsa rêber hatiye nivîsan. Roja navê me rengê xwe seriya me waye rizgar dikin ew keç û xortê me. Roja navê me rengê xwe seriya me waye rizgar dikin ew keç û xortê me. Li Bakur Başûr Rojhilat Rojava Siwarê Edman hatin bi dengê şûr mertalan. Li Bakur Başûr Rojhilat Rojava Siwarê Edman hatin bi dengê şûr mertalan. Ala rengê waye rakirin ezman Ser serê neyaran kirin mîzûman. Ala rengîn waye rakirin ezman Ser serê neyaran kirin mîzûman. Rojava navê me rengê xwe seriya me waye rizgar dikin ew keç û xortê me. Rojava navê me rengê xwe seriya me waye rizgar dikin ew keç û xortê me. Ji bo xweseriyê, ji bo azadiyê em bibine kawa li hember zordestiyê. Ji bo xweseriyê, ji bo azadiyê em bibine kawa li hember zordestiyê. Dehat me yekin bi hezaran e, ew mîna leşxir çav li me dane. Dehat me yekin bi hezaran e, ew mîna leşxir çav li me dane. Rojava navê me. Belê aha klîba te ya Rojava carekî dê ser xêrê be gelek xebatek klîbek baş çêbûyî. Tu bi kêr xebitî yanî ew stran jî bawer min ya te ye? Belê ev stran jî ya min e, min meha Adarê de îsal bibûrîne sala çûyî 2015 derket, meha Adarê de derket. Ew jî min ba hevalê Elî çêkir aranjeya wî. Klîb? Klîba wî jî hevalê me yê Zal Prodüksiyonê çêkirin Amedê. Bi rastî ji bo vê stranê yê xebatê yanî alîkariya wan derbas bû ji hevalê me yê nava nava çanda medê pir rexnê xweş kirin alîkariyên xweş dane min bi rastî ez ji bo wî jî spasiya xwe hemûyan re dişînim silav dikim saxbin dîsa jî. Ev stran ji bo berxwedana Rojava yanî kêm e rast e kêm e ama pir min dixwast tiştekî wiha ez çê bikim. Hevala rexnê xweş dan got baş bûye û nizanim çawa bû. Gerek ji werin çêkirin rastî stranên wisa baş e yani ew jî dilopeke di nav vê berxwedanê de. Gelek tiştekî baş carekê din ser xêrê bi serkeftin dibêjin. Ez niha hinekî dixwazim em hinekî li ser Tevahî giştî belkî tu demekî dirêj jî bi çand û hunerê ve, bi muzîka kurdî ve mijûl dibi. Wexta tu vê van roja tu van çand û hunera rojane ya muzîka kurdî ya îro tu çi astê de dibînî ya li gor te rewşek çawa de yî û her her tiştekî ku em rexne dikin ev çanda populîst em dibêjin. Duya de tu çi difikirî? Bi rastî berê yanî ez çawa wîya bînim ziman Berê darekî meyê hurmî hebû, serî de hurmî hebûn ama hurmî jî xweş bûn, şirîn bûn zanî. Ama niha bûye baxçekî mezin. Gelek kurmî me hene ama kîjan xweş e kîjan nexweş e tu nizanî. Meriv temaşe dike belê aniha muzîka kurdî dewlemend dixuyê ama bi rastî kêmasî pir in ez wisa bêjim. Hani ez dixwazim vana ji van tişta ji hevala re bêjim. Ya berhemekî veya stranekî veya klibekî hûn çê dikin bifikirin veya ji hevalên kêlekê xwe bipirsin. Navrokê wan biguherînin yanî lêkolîn çê bikin. Mesela îro ji bo çi em dibêjin Cigerxûn? Ji bo çi em dibêjin Mehmet Şêxo veya Reso, Melayê Cizîrî û Ahmedê Xanê ji fenanê wana gelek gelek in. Ji bo yanî îdeolojî û felsefe, edebiyat, navroka wî pir pir girîng e. Yanî navroka me ku stranekî çêkir gerek ji herê muzîkê muzîkê pêştir navroka wî pir girîng be. Yanî bal bikişîne, cî dabe. Yanî fenanê wan tiştê rojane here were nizan çi fenan tiştê wisan ne ji me re rind e ne ji wan hevala rind e. Yanî îro ji bo muzîka kurdî ew temamî zirar e ez wisa bêjim ji bo wan jî. Çiqas jî muzîka wî xweş be di rûyê de şûndanê winda dibe. Yani pêşniyarê te çi ye di vê alî de? Yani te got yek lêkolîn perwerdehî gerek rast e. Belê rast e. Yani got tiştekî çêkirin bira heta destê wan tênê hevalê zane re ba binirxînin. Hinek ev kêmasî girêdayî dibê em çanda populîst ji ber ku ev populîst yanî ji xeynî stranê mirov ta ku dixwaze xwe bide naskirin xwe bide pêş yani ne ku stran divê vê girêdayî yani fikrê te çi? Bi rastî ev her cihî jî çêdibe ema kêmasî wan hevala pir in kêmasî herî mezin ew televîzyonê ku van strana didinê kêmasî yanî 60% ê wan in. Çimkî tiştê wiha gereka îzin nedin. Evan hevala jî te wekî te got ji bo populîzmê, ji kapîtalîzm yan ji bo werin naskirin di sê hev gotina se heva dikin, dixin eqilî bidine meşanê tiştekî ne baş e yanî. Yani me behsa saziya kir ez bawer dikim tiştên herî girîng yani yê ku em dibên ya alternatîf em pergaleke alternatîf in yanî ê ku Hunermendên ku werin di saziya de xwe perwerde bikin, di saziya de cih bikin ez bawer dikim ev kêmasiyê gelek wisa pir kêm bibe. Te bengawaziyek jî kir rastî jî ez dixwazim dîsan vê dubare bikin. Bi rastî yani ez ser xwe viya binirxînim. Wextê ez ne girêdayê Med Kültür Merkezê bûm, ez awakî din bûm wextê ez ketime nav Med Kültür Merkezî ez guherîm. Yanî 100% ez guherîm. Yanî fikrê min guherî û stranê min nêzbûna muzîkê hevalên wê derê alîkarî gelek gelekî dine. Me ji bo çi dibêjim werin yanî bielimin werin yanî hûn çi dibe bira bibe werin û hevala temaşe bikin hûn ê xwe xwe Yê ku rê bişandin. Yanî hûn qe perwerde nebînin jî nebînin jî hûn bibînin hûn ê xwe xwe perwerde bin yani. Gelek rast dibêjî. Ji bo wî heval heta dikarin ez dixwazim bira werin saziyên me, MKM, Arzela, Med Kültür Merkezi, Hêvî Kültür Merkezi evan tev Stenbolê de ne. Dikarin herin her derê yani. Xebatê xwe berdewam bikin belê. Em niha dîsa ji te stranekê guhdar bikin. Strana besê dûr em berdewam bikin. Kerem ke. Dikin bombebaran lê namirim tu cara Wek pelê li serê daran şîn dibinim bi hezara Ser me dikin bombebaran lê namirim tu cara Wek pelê li serê dara şîn dibinim bi hezara Bes e êdî bes e. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Em dixwazin aşîtiyê, serfiraz û biratiyê. Ma we ev jî qebûl nekir, we dest avêt hovîtiyê. Em dixwazin aşîtiyê, serfiraz û biratiyê. Ma we ev jî qebûl nekir, we dest avêt hovîtiyê. Bes e êdî bes e. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Bes e bes e ev şer û ceng em te gulên reng û bi reng. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Di nav baxçekî sorgul de em te şîn dibin ji avek. Bes e bes e bes e bes e bes e Mesrê dayika li dê bes e. Bes e bes e qêrîna zaroka li dê bes e. Ah bes e şerê giran li dê bes e. Hêvî dikin ê wisa be ya şerê giran, hêsirê dayikan, qêrîna zarokan êdî bes e bi rastî jî. Belê rast e yanî tiştekî pir zor e bi rastî. Dinya ji bo vî tiştê jî pir bêdeng ma ez wisa difikirim. Yanî îro ev qetlîama ku li ser gelê Kurd tê meşandinê cîkî din bûya ez bawer dikim hemû dinê niha li ser piya bûn. Helwest nîşan dabûn. Niha tev ser piya bûn. Ji bo wî gerek em gelê Kurd em xwe hişyar bin yanî viya bizanbin viya bibînin kî ev qetlîama hanê îro ser me tê meşandinê yanî sedî dehî wî îro ser gelekî din bata meşandinê na tev rabûbûn piya na tev bûbûn yek. Ama gelek gelê me yê Kurd bêdeng dibînin. Soniya wan bi xêr be ez wisa bêjim. Hêviya me ew e ku em van rojê serfirazî me gelekî roj yên wisa derbas kirin. Serfirazî me derbas kirin. Herî mînaka mezin Kobanî bû. Ez bawer dikim em ên hemû Kurdistanê bi vî rengî berxwedaneke bi heybet em ê ji ber ku gelê Kurd gelek berxwedan kirin ev jî berxwedanê derbas bibe serfirazî. Ez dixwazim di vî alî de hem ketin nav sa pêvajoyê ji ber ku em li ser çi biaxivin. Yanî tê ser vî rengî ji ber ku jiyana me ev e. Wek hunermendekî divê erdê fikrê te çi ye? Em wek wek hunermend di vê pêvajoyê de em karin çi bikin, karin çawa piştgiriyê bidin vê gelê, vê berxwedanê? Ya wek ne hunermendek, wek însanekî ne kurd bim, ne hunermend bim ya wek însanekî, wek mirovekî gerek ew çi dibe bibe yanî ji kîjan gelî de ji kîjan miletê re zulm tê kirin gereka meriv bêdeng nebîne yanî. Hanî ne hewce ez îro kurd bim, tirk bim, ereb bim, laz bim, çerkez bim ne hewce ye. Ez îro ku mirov bim gereka ji bo vê zulmê bêdeng nebînim. Ya gelê kurd viya baş bizanbin yanî bifikirin, bibînin ber çava her tişt ber çava ye ne hewce ye meriv ser lêkolîn bikî. Her tişt ber çava ye. Yani ji bo wî ez banga min hemû serî de hunermendê Kurd û hemû gelê Kurd hemû dinyayê ji bo vê qetlîamê bêdeng nebînin. Yani rojê pêş daha zehmet be. Yani bu ewa bêdeng bisekine bi rastî evan rojê hanê em ê lê bigerin yani. Çimkî çavê wan tarî bûne, çavê dijmin tarî bûye yani li ser me çavê xwe girtiye wisa qetil dike yani. Rast e, ez gelek spas dikim yani wextê me gelek wisa zû derbas bû. Ez dixwazim wisa peyamê tê dawî herhat ji bo temaşevanên me an tiştekî ku tu dixwazî taybetî hebe kerem ki yani. Ez dîsa serî de spasiya xwe li te û hemû xebatkarê Med Muzîkê û Em gelek spas dikin. Dikim ji bo we vê mêvantî. Em jî spas dikin. Spas xweş û ez dîsa jî silav û hurmetê xwe hemû temaşevanê hêja re dişînim. Dîsa jî gotina xwe dubare dikim ji bo vê sürecê ji vê demê bêdeng nebînin. Dem baş. Spas dikim. Ez gelek spas dikim ji bo tevlibûna te, xebatên te de serkeftin. Dixwazim hemû xebatkerên me yê saziya silav û rêzê xwe pêşkeş dikin. Belê temaşevanên hêja bi vî rengê em hatin dawiya bernama xwe. Hêviya me ew e ku em ê hê rojên xweş û geş de hê bernameyên xweş û rengîn em ê amade bikin ji bo we. Li xwe baş binerin. Hûn karin roja şemiyê saet heştê êvarî dubare hûn karin bernama me dîsî temaşe bikin. Em dibêjin dem baş bi xatirê we. Kerem Karhat. Akıl.